Faydeya zikrî we xêra zikrî ev ye gelî bisilmanan demê em zikrê Rabbil Alemin dikin Ezze we Cel. Demê em wî Xwedê li bîra xwe tînîn, em navê Xwedê tînîn li dîwanekê û li erdekê li cihekê Rabbil Alemin Ezze we Cel def melaîketa dîwaneka çêtir ji dîwanê me, def hindeka ji me çêtir ku melaîket in behsê me diketin û navê me tînîtin. Rabbil Alemin bêjit Ezze we Cel gote Ena inde zannî ebdî bî ez jî li ser Hizra ebdê xwe ka û çi hizir bo min diket. Hizreke baş bo Rabbê xwe bike Ezze we Cel, Rabbekî bi rehm e, Rabbekî bi dilovan e, Rabbekî xwedan şiyan e. Xwedê Teala got ez ê ser hizra ebdê xwe ka çawa hizra min diketin. Ve ena me'ehu hîne yezkurunî ve ez ê digel wî demê ew zikirê min diket û min li bîra xwe tîn teve. Got în zekerenî fî nefsîhî zekertuhu fî nefsî. Eger ebdê min ê bisilman Xwedê dibêjtin zikirê min biketin, min bîra xwe bînte min, nefsa xwe da li dev xwe, Xwedê got ez jî dê vî însanê di bîra xwe înim. Yanî Xwedê jî dê ha dê dê behsê me ketin heke li erdekê em behsê Xwedê bikin. Ve zekertuhu fî nefsî Xwedê got ez jî li dê wî însanê di bîra xwe înme ve. Ve în zekerenî fî mele'în Xwedê got eger ew bîra behsê min biketin, zikrê min biketin mele'ekê de, li dîwanekê, li erdekê, li cihekê Xwedê got zekertuhu fî mele'în hum xeyrun minhum got ez dê behsê wî mirovî kem erdekê çêtir erdê wî. Defindekî, defindeka çêtinê ji wan mirovê ewî behsê min kirê li def wan. Bi me'na li dîwana melaîketa, bi me'na ser heft esmana Rebbil Alemîn dê behsê min ket. Dê behsê te ket ey însanê zikrê Xwedê dikey û taatê Xwedê dikey, behsê Xwedê dikey li dîwanekê, demê tu medhê Xwedê dikey, demê tu zikrê Xwedê dikey, demê tu Xwedê bîrê xwe tîniye ve, bizane yeqînen Rebbê te jî dê li te bîrê xwe în te ve, we dê behsê te def melaîketa ket, ev e jî bêguman şanazî ye.